Xwezî min ji hebûnê koç bikira. Ma ev bi rastî ew hebûna aşkere ye pêş me de. Ewa di me de dilpijîna mirinê û xweşiya cankêşiyê dipejirîne. Ma ez im ew ê xemxwariya tev derbas bûyî bi wê ve girêdayî ye an ez ew tevnê nalî di nav tiliyên tevnkaran de pîzotên xwe hildigirim, dûr wan çedikim, ji birîkirina ahîn bi girsî hêlecan di bera dinivîsim, dilpijîna qêrînê bi tijebûna dojeha xwe ber xwe didim. Pêş vê gavîna westiyayê ve dimeşim, henaseberdanên xwe yên bêjimar rûşan dikim. Çê dikim keskesorê erdê seransû dikim belkî ku rastî gerdena rizgariyê di perestgehên jibîrkirinê bibim. Belkî ku rastî gerdena rizgariyê di perestgehên jibîrkirinê bibim. Ji bizdanê belav dibim pêş dojeha hingemeyî da şiyar dibim. Xwe tevlî min kiribû, navê tu bû xwe ji min va cuda bike. Çi tiştên ez derdê wê dikişînim min zêde mirînkirin û xendiqandin dike. Ez ew rizgariya aşkere me di feleka dawîbûnê de elfebaya xemgîniya xwe vedikim, bi tijebûna dudiliyê keser berdidim. Ez a xwe nîkar dikim mîna gilêza zuha li ser tilankê sêwir de ez hîn tevî dojeh û metirsiyên xwe ve bi vegerandina selûya gêjbûnê diramim. Bi vexwarina dilopên hêviyê zik têrî dibim. Belkî ez aram dimînim, belkî hogiriya min xewnên xwe li gel hewayan vegerîne. Belkî firindeya ezmên li pey avraza bêdengiya min bikeve. Basikdarê wî ya belav bûyî wek xweliyekî di ezmên de, di ezmanê paxirê û eniya polatê de gur bibe. Eger sozên payîzê bi vegerandina wê ji xewnên asê û sozên rûken ve pêk werin, eger ez ji feleka ta û germahiyê dûr bikevim, duduliya xwe ji vê felekê re binivîsim û meraqa min bi destxistina reweştê reweştê bilind ji bêhişbûnê re û zirmitîne di rojbendeke vala de ji dervey rêxistinên jiyanê de ji vê bayê re çira dikim rehniya a timî ji şûrbeya pêlên virmor vedixwe berçav dikim. Eger ez ji bilindiyê re welatek bûma, welatek ji devên wê de qîrînên şoreşgeran diteqin, yên raperînin kutelan dipejirînin, kêlek zorxaneyên xwînçûyînê ji birçîbûnê têr bûne, ev welatê belavbûyî di hewayên hergaya westiyayî de. Tabû tê de kevok in, serok tê de xwedawend in, şehîd tê de neyar in, neyar tê de şehîd in. Eger min karîba li paş şahiyê gulawazin rimin repkirî li ser maseyên westabûn û bîrîkirina dawî de ber pêş bikira, wê ez bextewar bibama bi ramkirina demê li kêlek xwe de mermerin Sersafbûnê di eniya demê de diniqişînim, difirim, xwe tevlî eniyên bê dikim, di ser va mirinê dibim, raziqiya a li ser gorên yawirin yên bi reftarin tûtmeyî bûne datînim, bi ser va bendemaniya bêhêz dibim. Bi evîna yekemîn û bi dawiyê têrayî dibim, bi rêjneyekê ji lehiya derengmayî di nîvê cî teng û vê fişa fişê de ez difirim, ta ku bi şadbûn û geşî belav bibim, ez ê hemî reşatiyên gêleşûkî ji şanişîna xwe ve biqewitînim, ez ê bişkojîna xwe ya zirbûyî ji riwê te ya zirkar de biqewitînim, di rastîhatinek sexte de, di hebûnek sextekar de tenahiyê wêrek dixwazim, tenahiya newêrek hûrhûrî dikim. Kuliyên kesk in ew ên li pey mezinin newêrek û dilzar dikevin. Xwediyên hûrên kirêt û tije bûyî di riwê birçiyan de nûşecanî dibin. Zelaliya berdera bê qircir dixwazin. Di nav hebûna neçandî de ez ew bendewariya bê hêvî, sozê gunehkar û gefê piştdest im. Ez westabûna xewinkar im di bin bihinvedaneke paşîn de me. Ew westabûna dûrpêçkirî bi desteyên hêviya nandoz. Ew westabûna dorpêçkirî bi desteyên hêviya nandoz. Ez ew henaseyên mişextbûyî me di nav xweliyê şewatan de. Eger min ji hebûn, soz, ponijî û sarbûnê koç bikirama, wê min karîba şahiyê bida bi barkirina xwe ji vê hebûnê ve. Ji hemî yên bihnin xwêdanin xwe di bêhindariya gul û kulîlkan de bihin dikin, xwe ji kêliyek sistbûn dirêjdem re amade dikin, ji wan re dibêjim, Dem hat ku em xwe berdin li ser çavbirçîbûna meraqên xwe de berî rîşalên xwe çêbibin û belav bibin ta li ser tiştên mayî de ji gûmên ramanbûnên me yên dûr de tune bibin. Eger em ey ji nav çûyîn û. Li ser piştê lepên qereçî de neqşe bin, eger ez ezmûnek tehlatî pêş wê bim ta ku hûn wê pêk anîbana, ta ku hûn wê pêk anîba bê pêşbazî an pêşhevanî wê min bikarîba bi we bifiriyama. Bi rêya qelşandinên perestgehên ji hev ketî de û dîwarên kavilên wêranbûyî wê min li ser şalê qerenfîla sor de hinek xweziyên bedew binivîsanda, eger min ji cîhanê bar bikira wê min karîba bin axê de şahiya xwe ya dilpijûk pêk anîba. Eger ez ew soza dudil û welatê westiyayî ji bangên xwe bama, wê min dînbûna tîp û nifira wî pêk anîba. Wê min gerdûnê bi balgbûn bikira mîna mezintirîn seyrbûn. Ji xweliyekî winda wê min li ser eniya şahiyê de xemgîniya xwe ya dirêj binivîsanda, wê min bihişta şahî. Wê min bihişta şahî li ser destê min bibe şagirt ta ku min li dawiya xemgîniyê de di kêliyên xweşiya cenegirtî de xelatî wê bikira. Eger min ji hebûnê bar bikira wê min karîba nifirê xwe li alên erdê û dirûtiya wê bikira. Wê min li ser maseyên barkirinê de hinek bîranînên rizî binivîsanda, ji bona ez her timî vegerînim û di hundirê min de felekek mişexte ji giraniyê min va radibe û bi hêz serê xwe pêş min radike. Eger ez ew mirina şîn bama, wê min ezmana şîn birevanda, wê min bi derbekê wê dawetî şîva navberên kor bikira, belkî were li ser rêya rast. Eger ez ew evîna sermedî bama wê min karîba deziya xwe bidim henaseya xwe eger ez ew mija dudil bama wê min zimanê zelaliyê bihim bikira bi hemî çirûsîn û pozbilindiya xwe wê min zordariya şevan ji dilên evîndar re şermezar bikira wê min li ser wê feleka kûr ê şopa gavên feleka hestiyar dide berva şadî û nemiriyê ragihandiba. Eger ez ew temenê mayî di cîhanê de ba, wê min karîba ji bêçariyê re kulemergiyê xwe binivîsanda. Eger ez ew evîna mayî di vê çerxê de bama, wê min karîba ku di paş bedewbûnê de bimeşiyam wek evîndarekî bêhêviyê qet nas nake. Eger ez ew çûrûsîna li hev hatî bama, wê min dengê xwe li ser eniya şikestinê de nîkar bikira. Eger ez, eger ez xwezî ez ji hebûnê bar bikim.